Sipih li pey sipihê ji serê zarokên xwe dineqîne. Koçbera Serêkaniyê Wetha Mihemed ya 25 salî, sipih û rişk di serê her çar zarokên wê de dileyîzin. Ew bi nexweşiya xurê yan jî gurîbûnê jî ketine. Li vê kampê dirûşmên Netewên Yekbûyî yên paqijiyê tenê ji bo lîstka destên zaroka mane. Di van konên teng de mêşan ji koçberan bêhtir cih girtine. Spiyan zarokên min xwarine, ew gurî bûne. Dermanên paqijkirinê, sabûn û şampo li cem me tune ne. Kesek tiştekî nade me. Ew kelûpel bi tenê beriya mehekê li ser me belav kirine niha li cem me nemane. Zarokên min gurî bûne, spî ketine serê wan. Em nikarin wan bişon. Cihê serşûştinê û avrêjê jî tune ye. Rewş ne baş e. Di kampa Waşokanî de heta niha 16 nexweşên gurîbûnê hatine tomarkirin ku piraniya wan zarok in û sê nexweşê laşmanya jî hene. Tîmên Heyva Sor a Kurdî jî ditirsin ku ew nikaribin rê li ber belavbûna van nexweşiyan bigirin. Hebekî mişkile ji me derketine, ji aliyê paqijkirinê tê, di aliyên mêş pir bûne, gemar pir bûyî. Ji ber wilo nexweşên cerib ana hetana ji serê mehê heta niha 16 nexweş me re derbas bûne. Laşmanya jî du roj çêbûne teqrîben sê zarok jî wan çêbûn me wan derman kirin û ishal jî teqrîben 41 zarok ishal bi wan çêbû ji ber av in carna paqij in carna ne paqij in. Bi rastî ana di dema zivistanê de gelekî meşakil ji ber çi bû herî bû derketin gemar derketin. 150 avdest û serşok di kampê de hene ku hejmara koçberan heta niha 3863 kes in û rojane zêde dibin û hîn jî torên avrêjiyê yên kampê ne hazir in. Koçber di tirsa xwe de ne ku nexweşî bi awayekî zêdetir belav bibin. Xeltinin xelk xwe di bin kona dişon. Yanî konê me bûn hemam û mitbex û her tişt bûn. Heşay bûn tuwalet jî zarok lê derdikevin. Yanî ji me re ev mehek sax tuwalet û hemam danîn wan nestemiland, hîn wan nezebitandin. Ê heşay til dora kona diner giş pîs û giş gemar ji barî wê cereb çêbibe. Ma ku ta paqijbûn hebe cereb çênabe. Di nava kampê de metbexeke tenê heye ku her koçberek xwarina xwe tê de amade dike. Zarok jî li kolanên kampê bi hev re dilîzin û paqijî kêm e û kon li tenişt hev in û alîkariya zêdebûn û belavbûna nexweşî û mîkroban dikin. Sir û serma û koçberî û di ser de jî derd û bela. Heta niha jî Netewên Yekgirtî derbasî nav kampa Waşokanî nebûye û weke kampeke taybet bi koçberan nehatiye nasandin. Lewma jî di egera belavbûna her nexweşiyekê de dibe ku kontrolkirina wê zehmet be ji ber ku tîmên pispor û zêde li kampê pir kêm in. Rengîn Şero, Rûdaw, Kampa Waşokanî.